لەوێ دەرێ لە سانەمە کاونتی کالیفۆرنیا ئاگرên گوڕ bi berdewamî daran û rezan dişewitînin. Kar bi dest dixemêdane ku bayên xurt rêka xwe diguhîrînin û lestir dibin. Lê Dave Larson ji gilên Illinois California zivirî ve malê heta li pişîkên xwe bigerit û bibîne ka mala cîranên wî heşmaye an wêran bûye. Ew wekî rûjê bû ji ber ku agîrekê gelek mezin pişt xaniyê min hebû. Min yet bû ez bimînim û agirî vemirînim. Lê pelên weke sindûq û bermîlên şerabê li her cihî belav dibûn. Min tiştên herî girîng qurtal kirin, yên weke nasname û pasportê. Dema xwe ya mayê ez li pişîkan geriyan. Min yek ji wan dît. Bi trombêlê min ew dir bi cih hêla piştî 3 saetan vegeriyam dibînim ku tiştek nemaye, bi temamî tiştek nemaye. Li du spêdehiyan dema ageh dibûm, min hezir dikir ku ev xewnek e. Lê şûnda bû min diyar bû ku min tiştek nemaye. Rotîna min ya rojane nemaye, min cilên kesekî dîl li xwe kirine. Tiştek xerîb e ku tiştek nemaye. Agir bi berdewamî dişewite û wayêrên elektrîkê li her cihekî keftîne. Îro armanc ew ku agirên biçûktir zû vemrînin heta gurtir nebin. Agirkir ji rêyên dûr ve hatin alîkariye. Alê me sor hene bo hişdariya ba. Derewşa wiha de got gelek agirên biçûk vê dikevin. Tê pîşbînkirin got îro ew agir hemû dibin agirekî mezin. Bala me ne li ser kontrolkirina agir e. Lê em giringiyê didin parastina xaniyan û bizavê dikanan da got neşewitin. Bilayekêmî ve 21 kes divan agiran da şewitîne û gelek jî hêşta hindan e. Lê roja çarşembê biryara derketinê ji wan cihan ji aliyê karbidestan ve hat dan. Digel vê hinde zerariyê û malwêraniyê Dave Larson tiştekê biha di nav xoliyên mala xwe de ku li sala 2004 hat bi avakirin vedît. Tiştekî din li ber dikevim ku nemaye tivenga bapîrê min bû. Ya 100 sala kevin. Wî di şerê cîhaniyê duê de bikarîna bû. û di şêwekê gelek baş da bû. Weke hûn dibînin ev jê maye. Sîkarê wê hê jî pê ve ye. Tiştekî hêbetî ye. Cihêwê li rex ekrana televizyonê bû ya ku ew jî bi temamî heliya ye. Çendên heftî lê pêçin heta ziyana vêrê bihêta zanîn û ku çi pêdiviye bi avakirina van xaniyan. Lê niha her kes tinê hewl dide xwe ji vî agirî biparêze.